Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ve bareke ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'du. Selametî bo her îmandarekê xudan xem û kul û kovan. Selametî bo her xudan belayekê nexweşî bi ser de hatîne xwar. Selametî bo her busulmanekê nexweş an jî yê kore. Selametî bo her îmandarekê birîndar an jî yê siqet. Selametî bo wî kesê bela bi ser de hatê xwar û paşî belaya wî li ser wî şidiyay û dijwar bûy. Selametî bo her kesekê evrûkeyê dirêjkirî bîtin li ser textê nexweşxana. Selametî bo wî kesê deyk û babê xwe ji dest dayî. Selametî bo wan bîtin yêt ku ehl û kes û karên xwe ji dest dayîn. Selametî bo wan bîtin yêt mubtela bûyîn bi eyalê xwe. Selametî bo te bîtin ey ew kesê te xatra xwe ji babekî xastî ku berdewam destê harîkariyê bo te dirêj dikir. Selametî li ser te bîtin ey ew kesê ku te xatra xwe ji deykekê xastî ku berdewam henan û etf û soza xwe bi ser te de dirêjte xarê. Selametî li ser her kesekê deyk an babê xwe ji dest dabîtin. Selametî ji rexê Xwedê û rehma wî li ser hewe bîtin. Bi hejmara wan rondikê tewe barandî, bi hejmara wan axînkê tewe rahêlayîn. Xwedê Teala qedrê hewe bilind biketin, musîbeta hewe sivik biketin, şikestina hewe cebir biketin û xêra hewe mezin ketin. Wellahî ez zanim musîbet hindey cara gelek ya bi zehmet e. Hindikê însan hende cara diwestiyê, te diêşîtin. Bes erê baş e ji bilî Xwedê te kî heye? Eger dergeh li te hatine girtin ji bilî dergehê wî. Ji bilî Rebbilalemîn te kî heye? Eger ji hemî rexa ve tu hatiye derkirin ji bilî rexê Xwedê. Ya sahîbel hemmî, innel hemme munfericun, ebşîr bi xeyrîn fe innel faricallahu. El ye'su yeqta'u ehyanen bi sahîbihî, la tey'esenne fe innel kafiyallahu. Wellahî ma leke Gayrullahi min ehedin fehesbukellahu ve fî kullin lekellahu. Ey Xwedanê xem û kul û kovana! Hindîke xem û kul û kovan in, diçin û namînin. Mizgînî li te bîtin, yê dergeha vetiyetin Xwedê Teala ye. Bêhîvîbûn hindey cara însanî ji nav dibetin. Bêhîvî nebe, yê ku têra te hey Xwedê ye. Xwedê têra te heye. Û wellahî ji bilî Xwedê Teala te kes nîne. Vêca Xwedê Teala têra te heye û di hemî kara de te her Xwedê hey. Mizgîniyey bo ehlê bela û musîbeta. Bo ehlê nexweşiya. Yê di bela û musîbet û nexweşî bi ser de hatîne xwarê. Vêrê ez mizgîniyê deme hewe hemiya ku Xwedê Teala heş hewe diketin. Çi bîtin êkê ku bela bi serî hatê xwarê. Dibêjtin heşmet ket. Ma belayê û hecjêkirinê çi eleqe di pey ve heye? Bihêle, Pêxember eleyhî selatû selam bila ciwaba vê pirsiyara te bidetin. Wekî Pêxemberî gotî eleyhî selatû selam, Înnallahe îzâ ehebbe qewmen îbtelâhum. Eger Xwedê Teala heş hindek mirova kir dê belaya înî te di rêka wan de. Û wellahî hecjêkirina Xwedê Teala giranbihatir e ji dinyayê û her tiştekê dinyayê de hebîtin. Hecêkirina Xwedê Teala bide min, hemî tişta ji min wergire. Hemî tişt bo te, hecêkirina Xwedê bide min. Her gaveka belayê tê te serê te bîra te li vê axiftinê bihêtin. Û xelk di bela û musîbeta de dibine çar cûr. Ev ê ku bela bi ser de tê te xwarê, tu êkê ji çar kesa yî. Vêca tu yê bi hurriyeta xwe yî, tu yê bi nîveka dilê xwe yî. Te kîj qism divêt, te kîj cûr divêt wî cûrî bi xwe hilbijêre. Cûrê êkê Ev e wextê ku bela tête xarê bi ser wana de, wextê ku musîbetey ser wana de bête xarê, dê xwe aciz ketin. Dê gazinda ket, dê şikayîta ketin. Û ev cûrê henê jî heram e û Xwedanê di vî cûrê henê di gunehkar in. Çênabî tu xwe aciz key. Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû selam dibêjîtin, Înnallaha îza ehebbe qewmen îbtelahum femen radiye. Her kesekê razî bît felehu rida. Bes ew kesê aciz bibîtin. Femen we men sexita felehu suxt. Ew kesê ku aciz bît, Xwedê jî dê jê aciz bît. Gazinda neke, geley şikayîta li dev xelkî neke. Zelamekî li dev Ehnefê kurê Qeysî şikayît kir, gotê didanê min ê têşîtin. Carekê, cara duê, careka dî didanê min tiştin. Û nekire carek û du. Gelek gelek behs kir. Îna Ehnefê kurê Qeysî gotê, Wellahî eve 40 sal e min çavê xwe ji dest dayî hêşta min bo kesê negotiye. Zalamek hate def êkiş mirovê salih gazinde jê dikirin, dikirin bo halê xwe. Gazinde di xwe bo dikirin gotê, Halê min ê nexweş e, ez ê feqîr im, ez ê nesax im, yê bê hal û bêçare me. Îna wî zalamê gotê, Weyla li te bît. Tu şikayeta Xwedê li def min dikey? Yanî êkê bi şiyan, tu şikayeta wî li def êkê bê şiyan dikey? Dîrkeve şikayetê û gazinda û yê pitpitî nebe di wextê nexweşiyê de. Çunkî ew ê şikayetê diketin û gazinda diket, her wek yê gazinda ji Xwedê diketin. Çi tê de nîne tu behsê nexweşiya xwe bikey. Çunkî ew kesê behsê musîbeta xwe diket ev e tiştek e behskirin û gazindekirin û şikayetkirin tiştekê dî ye. Ema eger însan gehişte merhelekê vêca bi xwe dade, cilkê xwe bidirînît ev e gunehê gelek gelek mezin. Îbnû Mesûd dibêjîtin, Her kesekê musîbetekî bi serî bête xar, vêca cilkê xwe bidirînîtin û bi xwe dadetin her wekî ewî rimek dest dayê û yê şerî digel Xwedê diketin. Wel'iyazûbîllah. Ev e teamula êkî ye ku mumkin e hindek kes wisa teamulê digel Xwedê bikin, serederiyê digel Xwedê bikin, bes ev e serederiyeka xelet e, reftareka heram e. Çênabîtin tu digel Rebbê xwe, digel Îlahê xwe yê wisa bî. Pêdivî ye ew kesê bala bi ser dihatiye xwarê derbas bibîte merhela duyê, cûrê duyê ji xelkî. Cûrê duyê ji xelkî wextê bela û musîbet bi ser de tête xwarê çawa ne? Sebrê dikêşin. Dibên fireh in. Eger te biryar daye wextê musîbet bi ser te de tête xwar tu dê bênfirehiyê serederiyê digel Xwedê key, mizgînî li te bîtin. Dergehêt xêrê û bereketê dê bo te vebine ve dergehêt gelekêt mezin. Rebbil Alemîn dibêjtin, Înnemâ yuweffes-sâbirûne ecrehum bixeyrî hisâb. Bixeyrî hisâb hindek êkiş mufessira dibêjtin, yanî ne bo tête kêşan, ne bo tête pîvan, hema dê denê. Heta dereceyekê ku ew kesêt nexweşî bi serî nehatî dinyayê de, dê dê xweziyê cihê te rahêlin li qiyametê. Yanî heta Pêxember aleyhî selatû weselam bêjtin wextê ku ehlê afiyetê qiyametê tên, seht kenê ehlê belaya û musîbeta, evê bela û musîbet dinyayê de bi serî hatî, seht kenê li qiyametê xêra wan çenda mezin e. Bêjtin enne dê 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 hîviya rahêlin. Enne culûdehum quridat bil meqarît. Yanî xwezî dê bêjin xwezî cild û çermê leşê me hemî hat ba qet qet kirin, parçe parçe kirin, hint bela me mezin ba, hindî em ê dibînin ev roke xêra Xudanê di bela û musîbeta çenda mezin e. Û vija ji bilî xefrandina guneha bes şertekî ku tu bi xwe bi xêr hesêb bikî, yanî tu sebrê bikişî bo Xwedê. Es-sebru mislu ismihi murrun mezaqetuhu lakin ewaqibuhu ehla minel eselî. Sebr wekî navê xwe ya tehl e wextê tu tam dikê, bes domahîka wê ji hingivînê şirîntir e. Ya sê, cûrê sêyê ji xelkî mertebeka bilindtir e heyî. Yanî teamuleka dî heye, serederiyeka dî heye tu digel Xwedê Teala kê wextê bela bi ser te de tête xwar, raqîtir e sebrê. Çi bît êdî bêjin yanî min sebir kêşa yanî ma ser vê de heye yanî xilas min sebir kêşa zêdetir dişike. Em dibêjîn teamuleka hey bilindtir e sebrê ew jî ev e ya razîbûn e. Tu yê razî bî bi musîbeta Xwedê daye te. Ew ê ku sebrê dikêşîtin ev musîbeta hebûyî ya nexweş e. Bes yê sebrê dikêşîtin û yê bin fireh e. Ema ev ê hevalê me ev ê ku sebirkêşay û piştîngiyê razî ye jî ev e hest tiştekî dî diket. Yê razî ye ji Xwedê. Yani ne bes sebra kêşay belkî temamen yê razî ye bi wî tiştê Xwedê Teala îne di reka wî de. Çi bît ey dibêjin yanî çawa ev kesê hedê razî bît û yê têşît. Yani mumkin e mirov bêşîtin û yê razî jî bît. Gel êk kom bibin dibînin belê ew mumkin e. Yani tu nabînî carekê nesaxeke dişte dixtorekî dê şirûbeka tehl kerît û dê vexwit û yê razî ye jî. Gel dê tehl e jî. Di şirînqekê ên te nav şirînqa henê dê wî êşînît jî û yê razî ye jî. Îhtîmala wî dê parekê mezin jî kerîtin. Îzin tu jî digel bela û musîbeta aha yê wisa be. Eger tu razî bû ji Rebbê xwe, hemda Xwedê bike, Elhemdulillah. Mizgînî li te bîtin. Pêxember aleyhî selatû weselam me dibêjîtin, Femen radiye felehu'r rida. Ew kesê razî bibîtin ji Xwedê wextê ev musîbete dayê, Rebbil Alemîn dê jê razî bîtin. Ev e teamul û serederiya sêyê ye. Ev e teamuleka geleka raqî ye. Bes teamuleka raqîtir û serederiyeka raqîtir û bilindtir ji vê jî ye heye. Eger te vê tu bigehîye qîmê, bigehîye gopîtkê, di serederîkirina xwe de digel Rebbil Alemîn, wextê bela bi ser te de têne xwar, here derbas bibe cûrê çarê. Cûrê çarê. Cûrê çarê jî eve ye, wextê ku bela bi ser te de tête xwar, tu şukra Xwedê bikeyî û supasiya Xwedê bikeyî. Yanî supasiya Xwedê diketin, çunkî keyfxweş e Vê bela henê. Pêxember aleyhî selatu weselam bêjin, Ve le eheduhum kane eşeddu ferahen bil belai min ehedikum bil ata. Yanî êkî ji wan a kane eşedde ferahen bil bela. Yanî wextê belayê serî hat ser de hat bi xwarê, keyfa wî gelay pitir tat wextê ku êk tişekî bi de te hewe çend keyfa hewe têt, keyfa wî pitir belayê tat. Hemî kes jî neşên bikevne vê merteba henê û vê dereca henê û vê merhela henê ji cûrê çarê bin. Yê keyfxweş e boçî? Boçî yê keyfxweş e belayê û musîbetê ya Xwedê dayê? Çunkî zanît bi vê belayê dê xêrê tu zêde bin, dê gunehê tu werîn û dizanîtin ev e Erhemurrahîmîn ya daye wî. Ew ê ku ji wî jî bi rehimtir e bo wî. Dê keyfxweş bîtin. Dizanîtin ev musîbeta henê ya sivik e, pêş xeyrî wê ve. Poda çi ketin eger êka meztir Xwedê Teala dabayê. Dê keyfxweş bîtin. Heta êkê ji wan re dibêjin min carekê mirovekê salih dît, ti bi lawî birîndar bibû. Min gotê, wê bêdeng bû yanî. Min gotê ma naêşît, tu çi nabêjî? Gote min, pa tu çi dibêjî eke ev birîna henê riyê min hatba? Pa tu çi dibêjî eger ev birîna henê li ezmanê min hatba? Pa tu çi dibêjî eger ev birîna henê li çavê min hatba? Dibêjim berdewam her dibêjim pa tu çi dibêjî, pa tu çi dibêjî heta wellahî gotî min hisêb kir, min hizir kir ku ev birîna henê mezintirîn nîmeta Xwedê Teala diyar kirî. Aha ev e şukr e. Ev e şukr e, supasiya Xwedê Teala. Ev e merheleka geleka raqî û bilind e. Çar cûrê serederiyê te heye digel Xwedê Teala eger belayê bi ser te dayî nabîte xarê. Ji her belaka hebî tu ê feqîr î, tu ê nesax î, musîbeteka bo te çêbûy, te êkê xwe ji dest day, her musîbeteka hebîtin an tu dê xwe aciz key, bêhna xwe fireh nakey û ev heram e, an jî dê sebrê kêşî, an jî dê çiye merhela bi dîv de dê razî bî an jî merhela ji hemiyê bilindtir dê şukra Xwedê key. Subhane we Teala. Ji Xwedê Teala dixwazîn bela û musîbeta li ser hemî bisilmanan raketin, ji me û hewe razî bibîtin. Li me û hewe biborîtin û van bela û musîbetê tenê bo me bikete kefareta guneha, bilindbûna dereca, cihê razîbûna Rebbil Alemîn Subhane we Teala. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn.